Mistefa Cuma endamê Polîtbîroya PDKS'ê li stûdyo mîvanê min e. Kek Mistefa bi xêr hatî. Xêra Xwedê te be, spas ji bo te jî derfetê. Cihê ku ji bo min meraq e, tiştê ji bo min meraq e ji bo xelkê jî. Kongre PDKS'ê kengî çêdibe? Kak Dilbixwîn li cem me yanî kengî alavên Damezrandina konger bi serî bibin, înşallah piştî meheke bê min piştî meheke çêkin, piştî çar meh bê min piştî çar meh çêkin. Biryar heye kongerê me bê avakirin bi serî bibe. Çi ne ew tişt biborîn? Çi ne ew tiştê ku pêwîst e pêk werin? Meselen heval bêne naskirin, endamê konger bêne navnîşankirin, cî bê naskirin, çûn û hatine gelek yanî raporta siyasî ye, minhac e, ji te re bêjim yanî sîstema hundirî ye, ev ji tiştana hemû divê amade bibin. Kengî tiştê me hemû serrast bûn, konger jî tê damezrandin. Kongre wê li Hewlêrê be yan li Qamişlo yan li ku? Yanî dizanî kak Dilbixwîn, cem me biryar hêv daîmî, kengî îmkan hebe li hundirê welat bê, ji xwe wê li hundirê welat bê. Wextî ew îmkan nebe va te dît hevalê me nehiştin derbas bin. Yanî muekked jî wê îca ê vî alî nehêlin biçin wê alî. A rast ew e. Me wa gotiye, cihê xweş, cihê şîrîn ji bo ku kongerê me wilo di xweşayê de bê avakirin gerek Hewlêr bê. Îmkan çêbû ji niha heya wexta konger ew heval dikaribin werin heta ji berî wê demek jî ku werin mişkîle nîne wê baştir bê. Wextê nebû em mecbûr in Kongerê xwe bi serî bikin, ê ku nikarin bikin wê online beşdar bibin. Aha. Hûn ê çi gotûbêj bikin di kongrê de yan jî bi rengekî din bipirsim, hûn ê çi guhertinan çêbikin? Ê wê baş hebe ye. Zanî ev raport û ev tiştê ku niha têne amadekirin ji xwe divê bê xwendin û bê çespandin. Ji ber Armancên partî di hundirê wî minîhacî û di wa tiştê ku îro li wir bê nîqaşkirin ser. Li vir ez bêm yanî mihetayekî gelek hêja ye ji bo partiya me ku xwe nûjen bike. Ev nûjenbûna hanê girêdaye bi gelek xalên siyasî. Bawerî û nêrînên siyasî ê partî li ser bi rengê nuh bê naskirin û yanî serkirdeyekî nuh wek miqyadakî nuh ji vê partiyê har re bi armancên ku di hundirê mînhaj de bê naskirin ku têkeve xizmeta wê ku karibe pirsa kurdî xwedanlixê lê bike û înşallah karibe baş bi rê ve bibe. Hûn ê kesekî biyanî yan jî ti delegasyonan ji derve dawetî kongreyê bikin yan jî kongreyeke girtî dibe? Na, ez dibêjim na, mecal nîne niha. Kongerekî gerek taybetiya wê hebe ji ber ku em neh salê me piştî kongerê tevlîhebûnê ez dibêm bîtir bi me ve girêdaye em karibin karê xwe bi rê ve bibin. Hûn ê siyaseta xwe li hemberî PYD'ê biguhêrin Kek Mistefa yan jî hûn ê heman siyaseta ku heta niha Tu zanî ev girêdaye Girêdaye bi konger ve ka çi nêrînê wê di vî derbar vê meseleyê de bistînê. Lê li cem PDKS'ê dizanî her qebûl e ku diyalog serî bibe, bi wez'ê kurd wê baştir bibe, yekbûnekî siyasî di helwesta siyasî kurdî de nabêna her du aliya de Bi rastî jî xizmeta pirsa Kurd dike û pêşketina wê ne. Lê vaya yanî heta niha li cem me tê naskirin terefê dîn naxwaze bi serî bike. Dewra Amerîkî di vir de fetakî baş yanî lê şixulîn belkî çişkî qelsîtî niha hebe yanî gor ez fêm dikim berjewendiyên Amerîka Mayîna wê li herêmê û pêwendê wan li gel Kurdan bi bawerê min di xizmeta me de ji xizmeta wa de jî. Emrîkî musteqbelê pirsa Kurdî. Musteqbelê pirsa Kurdî yanî em xwedanê wê ne. Lê piştgir ji me re lazim e. Emrîkî yek ji aliyên ku dikare piştgirê pirsa Kurdî be ji bo pêşketina wê, ji bo avakirina kar û barên musteqbelî. Ji bo avakirina wezekî kurdî ku yanî tecawube bike bi zirûfê siyasî ê vê dema ku îcar ser Kurda ve tê, bi ser herêmê hemû ve tê. Fe ev tişt gelek girîng e. Ez dibêjim Emrîkî. Wê ne şaş be gor berjewendê wan wek ez ji xwe re dixwînim ez dibêjim berjewendê wan jî heye ku wez'ê Kurd ewna lê bifikirin bixwazin çareser Lê Amerîkiyan nikaribûn bibin serî. Yanî Amerîkiyan çend caran navbênkarî kirin û berî di sê rojan jî Qamişlo bûn. Bi we re jî civiyan bi PYD'ê re jî civiyan. Heta niha hewldanên Amerîkiyan bi ser neketine. Sebeb çi ye ku Amerîkî nikarin we nêzîkî hev bikin? Ez dibêm hinekî meşgûl in, dizanî yanî li cem wan ne bes pirsa me tenê. Wez'ê Sûrî bi giştî li pêş wa ye. Nêrînê wan siyasî bi nisbetî rejîma Beşar el Esed tedî ne meqbûl e ev rejîm. Yanî hetanî pêwendê wan û Tirkan carna xera dibe ji ber vê meselê. Emrîkî nabînin niha ne dewletê erebî ne ê cîran ne kesek yanî îro pêwendiya li gel vî rejîmê ku tê naskirin wana nar lê kirê hov e. Te dî? Ê ev tiştek gelek girîng e. Emrîkî yanî di vir de mecbûr dibin nêrîna xwe bidin xuyakirin û pêwendî li gel vî nîzamî îro vî nîzamî yanî wek rê hinkî jê re vedike ev ne durist e. Gerek nebe ev rejîm divê bê guhertin. Îca ev girêdaye bi biryarekî navnetewî ji nuh ve bi qenaetê min li Cinêv be li Rixdî be yanî divê nêrînekî nû hebe derbarê wez'ê Sûrî de Ku çawa çareser bibe. Wezê Sûrî çareser nebe hemû tiştê dî jî li hundir girêdayî dimîne. Baş e, hûn çi dixwazin ji PYD'ê û ji Rêveberiya Xweser û ji Qesedê kek Mistefa? Hûn fifty fifty, 50-50 dixwazin? Hûn dixwazin bibin şerîkê çi di Rojavayê Kurdistanê de? Hûn niha tenê rêxistineke siyasî ne, partiyeke siyasî li wê derê ne. Hûn ne di nava rêveberê de ne, hûn ne di nava artêşa de ne, hûn ne di nava daîreyên fermî de ne, hûn ne li ser sînor in. Yanî hûn li wir tenê weke rêkxistineke siyasî wir in. Hûn çi dixwazin? Dixwazin bibin xwedî desthilat, dixwazin 50-50 bi dest xwe ve bînin? Hûn çi dixwazin ji rêveberiya xwe ser? Ket dil bixwin. Yanî pirsa sereke ne ev e ino em ile nîvenîv. Niha divê tu tevlî kar bibî. Divê tu şerîket şerîkekî naskirî û yekî rast bî bi hev dûr re. Vaya binê berî niha çend rêkeftin çêbûne tê de em mesele cî buhatî ye. Yanî tenfîz nebûye lakin di hundirê nivîsandinê de ev tişt hemû heye. Wana îltîzam nekirî. Îltîzama wan sebebek jê re heye. Bi qenaetê min ew dibînin îro Amerîkî li gel wan in, şixulê wan dimeşe yanî ne bi hecetî şek zêde ne. Heko xwe bibînin wek ku em dibêjin. Girêdayî bi projeyekî netewî kurdî ve ji xwe mişkîle nema dimîne, hemû tişt hel dibe. Xwe di wê de nabînin. Madem xwe tê de nabînin, bi qenaetê min danûstandinên siyasî feşelê dibe ye ji vî sebebê han ku danakevin warê pirsa kurdî wek ku yanî tê xwestin ji kurdan re. Di vir de ez bêm yanî car dîn şîrîn e ku her însanê kurd daxwaza yekbûnekî siyasî bike. Yanî ew danûstandinê ku çêbûn bi qenaetê min berdewamî jê re lazim e. Dewra Amerîkî tê de heye, dewra Serok Mesûd gerek tê de hebe, piştgiriya vê meselê bibe ku yekbûnekî siyasî kurdî pêk were. Pêk neye bi rastî wezê kurd hinkî lawaz dibe û. Lê hûn ne nêzikî wan in. Ê belê yanî. Hûn hûn nêzikî opozisyonê ne kek Mistefa. Hûn nêzikî îtîlafê ne. Belê. Hûn nava îtîlafê de ne. Îtîlaf jî şerê rêveberiya xwe ser dike. Îtîlaf Hesedê Qesedê wek dijmin dibîne. Yanî ne meqûl e hûn li aliyekî li cem îtîlafê bin ku Qesedê dijmin dibîne, li alî din jî hûn dibêjin em dixwazin bi Qesedê re şirîk bin û kar bikin. Yanî hûn çawa dikarin vê balansê çêbikin? Ev jî ne temam wa ye. Niha wan jî çend carî hewl dane ku biçin îtîlaf lakin nehatine qebûlkirin. Îro wek ew rengê ku dijminatiya wek. Biçin îtîlafê dibêje em dixwazin bibin beşek ji opozisyonê yan jî derbasî Cinêfê bibin. Yanî ew naxwazin di nava îtîlafê de cî bigirin. Min nebîstî. Na na çûne çûne hevdu jî dîne xwestine tevlî îtîlaf bibin ew derfet çiye nebûye. Sebeb esbabên siyasî ne. Îtîlaf îro biryara wê ne temamen destê wê dê. Û ev jî biryara wan li Rojava temamen nedestê wan e. Tiştê em dibêjin divê hinek aqil bê guhertin. Yanî bi projeyekî siyasî nû her du alî bi alî heva werin îmkan heye çareserî jê re çêbibe. Na ku ne wa be her ke. Di vî rengî hate birin. Biryara we destê kê de? Te got deqakê biryara îtîlafê ne destê wê de, biryara PYD'ê ne destê wê de, biryara we? Niha biryara me em terefek siyasî Kurdî ne, belê destê me de bi piştgiriya Serok Mesûd, bi piştgiriya Başûrê Kurdistanê ku yanî alîkar in di vî warî de ku pêk were ne ino didin. Madem alîkar in pêk were îzan nabin sebeba qutbûna vê meselê. Mala te ava. Zor spas Mistefa Cuma endamê Polîtbüroya PDKS'ê mîvanê min bû. Gelek spas.